ji destpêka şoreşa Sûriyê di sala 2011 de û hemû welatiyên ku li ser xaka Sûriyê rastî kuştinê ji aliyên şerkerva hatin. Di nav wan de jî penaberên Filistînî yên ku li Sûriyê bi cih bûne hejmarek mezin ji wan rastî wê kuştinê hatin. Mecmuatel Emel min Ecel Filistîniyî Sûriya engo grupa kar ji bo Filistîniyên li Sûriyê raporta xwe ya 16 derbarê kuştî û girtiyên Filistîniyên li Sûriyê ji destpêka şoreşa Sûriyê ve belav kirin. Di raportê de amarên hejmara kuştiyên Filistînî hat xuyakirin ku ji destpêka şoreşê ta hezêrana 2018 1953 welatiyên Filistînî derbarê şerê ku li Sûriyê hatiye encamdan jiyana xwe ji dest dan. Ku bêhteriya wan di nav kamp û cihên Filistîniyan de rastî wê kuştinê hatin. Her li gorî amaran ku Muxeya Milyarmûk ya serbişama paytexta Sûriyê ve ya herî ku bêhtir Filistînî têde jiyana xwe ji dest dan ji ber dorpêçkirina wê ji aliyê rejîma Esed ve û şer û pevçûnên giran yên ku li deverê hatin encamdan sala 2015 û di encamê de hejmarek mezin ji xelkê wê jiyana xwe ji dest dan û mal û milkê wan hatin wêran kirin. Li kampa Der'a jî 217 welatiyên Filistînî jiyana xwe ji dest dan. Di kampa Xanişêx de jî 139. Li kampa El Hesêniya 94. Kampa Eseyîde Zeyneb 84. Kampa El Neyreb 54. Her wiha 34 li Mizêrîb û li kampa Cindrat 46 û 34 li Mizêrîb. Her wiha li hin cihên din jî li parêzgehên Hemayê û Hemsê û gundewarê Şamê welatiyên Filistînî rastî kuştinê hatin. Li gor çalakvanên Sûrî ku bi hezaran ji penaberên Filistînî li ser destê çekdarên rejîma Esed jiyana xwe ji dest dan û ew yek tevî wêrankirina hejmarek ji kampên wan û koçberkirina xelkê wê.